بلێدی سە دەما وانەیە بژاردە لە ترکە و باکوڕی کوردستانی هاتیە گرێداوی مژاری ڕێڤەبەری دل کورد فەوزی بولگان ji ستامبولê mêvanê min e silav û rêz bû te kekê Fewzî kek Fewzî giringiya hilbijartina waneya bijarde bi taybetî bû zarokên Kurd bû şagirtên Kurd çi ye kekê Fewzî silav rêz na mekteba da dersa bijarî tespît dike ewa mafa 2012 hate dayînê hem zanîngeha da dersa Kurdî heye hem jî mekteba da mekteba navîn da pola 5, 6, 7, 8 da ewa dersa tê dayînê lê vê derî xundavan zêde tune bûya 18-20 sal beriya viya na me çend sale kampanya dest pê kir tabi rêxistin siyasî partî kesayat mamostê jî nav vê kampanya de me tawayê çepemanî malpera Kurdî hûn tewayî me viya kir gihîşte astekî hinekî bilind bû 35,000 zarok dersa Kurdî hilbijartin 2024 da. Fewzî hûn çaverê dikin ku îsal yani de hêviya me hemiya jî ev e bêguman ku îsal zêdetir şagirtên Kurd dersa bijarê zmanê Kurdî hilbijêrin? Berê zaten daxwaziya me ev e ku eva zêde bibe lê hinekî astengî ber dersa bijarî hene me van astengiyana van piskirêkana 10 xalan va tespît kir raya giştî ra me parve kir na gerekî eva astengiyana jî hikûmet Wezareta Perwerdeyî van astengiyan ber zimanê Kurdî rake dema vê eva astengiyana berdevam bike hilbijartin zêde nabe Türkiye'de Bakur'da nêzîkî 30 milyon Kurd hene nêzîkî milyon nîvek Kurd zarokê Kurdan yani mekteba navîn da dixwînin hejmaran milyonek zêdetir e Ger Fewzî mesela bi sed hezaran şagirtên Kurd ku ev erkê malbatên Kurd e jî ku zarokên xwe rê bikine dersa bijardeya zmanê Kurdî il gora baweriya te tesîra wê ji bo perwerda bi zmanê Kurdî çi dibe? Bêguman yani malbat Serbiya baş bixewtin ewa astengiyana jî ye ber rabe niha yani gerek yani tenê ez zarek bidime mektebê dersa Kurdî hilbijêrim yuva nesekine astengî heve jî gerek îtiraza xwe bikin em îtiraza xwe tewayî bikin Di vê derbarê de kekê Fewzî tu bi xwe parêzerî di vê derbarê de çi çalakiyê we wekî dil Kurd wê hebin û hûn çi çaverê dikin mesela em wekî medya Kurd jî alîkar bin di vê proseyê de na ez ne parêzerim viya em bizanibin dikarî gotina xwe dubare bikî min got kek Fewzî yani wekî dil Kurd yani çi çalakî we dane pêşiya xwe ku bi awayekî berferehtir şagirtên Kurdan dersa bijare hilbijêrin em jî weke medya Kurd bi çi awayî dikarin bibin alîkar di vê proseyê de ez pêşiyê Kurdistan 24 Rûdaw Basnevs malpera Kurdiya hemûyan spasiya xwe dikim ama pîroz dikim eva kampanyana bê piştgiriya ve pêşveçû nebûne çepemaniya Kurdî malper piştgirî nekira eva jî xebata jî zêde nediçû em viya bêjin gerekî em bê ser ziman zev bixewtin ziman zanî pênasîna milletan da hemanekî yekem e em ser viya bisekinin
Bakur da Türkiye'de Kurdin Türkiye gerek mesele zaman değil mesele ki yekem. Em bir tabi avad derse bijari da mesele hukuki yani gel dıştane geri em beke milleti em tabayı her ali ve bakabitin biya zede bikin van astengiyana ji ber zamanı Kurdi rakın avad keve çaka ser siyasetmedara Kurd avanajı gerek ve mesele bin zaman mevi raporu yani astengi ber zamanı Kurdi bijari me de halan ve tespit kir me bana eşkere kir gerek siyasetçi veya siyasetmedarci ve rapora me binirxine ser veya meclise ve önerge bide ser bixavite em gerek me ser zaman em tevayı bixavitin ali ki ve bir xabat kirin ava kemasi ki mezine. Beli. Gelek spas bote ke Fevzi Bulgan ve beri Dil Kurd ji İstanbulê mêvanê me.